Ka yexsîrêd me hatine me kine dawen nebî, Xwedê me min ne dir kiriye ez li dohla û zirna bidim ka kaça min hat hema bes kaça min bihata bi sê kurit ji hilva girtiya. Biraziyê min ê girtiya hema bes nedo bihata. Bi Xwedê me yê li dohla û zirna dabe, Xwedê me yê dawen nebî çêkiribana. Xwedê ferman hat îvarî gotin go go siba xelkê revî. Go siba xelkê revê wê îvarê roja eydê bû gotin go xelk îvara eydê gotin go xelkê revê û bi Xwedê lêk çûn û hatin û heta nêva rojê êd me li mala wan li qibletê bû. Saet dehî rojê me gotê me go saet dehî rojê me go hûn revîne go lemî go mîn nû direvin. Piştî piştî revîn têne lofa serê çî binê çiqas bişir bû dahşandin li wê derê pîşî girtin vegêran weke pezekî bêşivan dane ber xwe birin. Em revîn ji vê derê em çûna em çûn heta beravê saet hesabê deh em ji mal em ji mal çûn em li terempêlê dixwe swarûn weke ku em ne revîbin em wisa li terempêlê swarûn zavayê min Bi eyala xwe ve bi her du kurê xwe ve li ba me bû, kur mamê min bû. Li ba me bû, koka we divê me binê hûn çûne ke we divê hûn çûne kê derê zar û wî têlefon kir mala wan li qibletê bû. Got got ka ko ma we ka te hatî we bi rê ve kuş. Yekî cînarên me ya eskerî bû hat. Ez çûme pîşe derê hewşê min gotê min got min got çilo ne? Got me hemû birevin ji xwe re. Got jina digirin û kaçka digirin û mêra dikujin û bişir hemû dikujin. Cînarên me hatin û xelk bi terempêla dageriya û hemû çûn çûna Kurdistan. Me jî da piyê Kurdistan em çûn. Em çûne beravê çend êzîdî hemû teqrîben hemû hatine beravê û heçî çûye Sûriyayê û heçî bi çola ketî û ji hewla ro hemû bi çola ketin. Bi çola ketin piştî ku em çûn em şêvekê li Dêrebûnê bûn. Dû re paşîngêm çûne xankê, gotine me got pala zilamê do hatine girtin. Mala birayê min, birayê min hate girtin bi eyala xwe ve keça min her çar kurê xwe ve hate girtin. Biraziyê min bi her sê keçê xwe ve bi eyala xwe ve hate girtin. Na galekê birayê min li Şingalê ji dehwa dîn kuştin. Û bi Xwedê keça min xabir kir goye çar her çar li Til Ehfer bûn goye zarûn bine derza dîn. Ku îlaceka me bikin pa me nizanim çi îlacê bikin. Derfekek li ber me ve nebû. Zarokê wê her çar kurik jî birin. Her çar kurik jî birin û û birazê min aîletê xwe ve ew şikil tilehfer bû. Piştî ka birîna Reqayê û çûna Asûryayê li Xwedê li Be'ecî biraziyê min peyv got Emîl got Emîl be Emîl ez ewî me dibina Asûryayê. Heta çûyîne Be'ecî. Seîdî sax û bi Xwedê kaça min bi her çar kurê wê ve li Til Ehfer zarokê wê jî birin. Kurê wê got got ê kiçik ji ê kiçik li Bahoz ke li Bahoz dan ê kiçik hat. Ke ê kiçik hat got herê em ê di weka yek gihandine yek û dotirê. Piştî hatî hate mala Êzîdiya keçeka min li Sûriyeyê bû çû aniye ba xwe. Têlefona me kir got min ka Mîranî aniye ba xwe. Min got na got ka Seîd, ka Ilyas, ka Nedo, ka ka Hesan, ka Nûrî û got min kitek jî nedî. Ew bi zarokê Kelbahoz dayîn got got ne me got yekî got got herin haka hûn çûn wê ha Kelbahoz dan got min zarokê dê weka yek û do got me baz da. Gom hatin, got got ne me herin haka hûn çûn gehşne wê ta hûnê gehne kes û xwe yê dixwe. Kurkib tinê hat. Berê got ne me got di kurijê di wê ne yek jî hat. Yek jî hat. Piştî hatî pa kurmancî tiştek nizanî. Ne ne yek ji me jî fîhm dikir. Yek ji me jî fîhm nedikir û bi Xwedê pavêca ferman hat û êzîdî hemû revîn û hinek birina Hemû birina Sûriyayê û heçî kuştin û xireka xafilî ji Êzîdiya re hat û em ê çi bîjin, em nizanin em çi bîjin bi Xwedê. Û şingê û heta niha de em nizanin çi bi zarokê wê hat, çi bi wê hat, em tiştekî jî nizanin. Û bi Xwedê heta niha, heta niha ew sê kurit xwe. û tiyê xwe. Eyala wî a Seîd eyala Seîd binê sê deftera û sîh wereqî ew her sê keçikê di wê kirîn û bi xwedê te ne em tiştekî Seîd zanin û ne em tiştekî ji her sê kurê di wê zanin û ne em tiştekî ji wê zanin û bi xwedê hemû çû. Xwedê şayet qibletê rezîla Xwedê me goyek ji qibletê nefelitî. Me goyek ji qibletê nefelitî dane wî çayê çi dayne wî çayê ji nêza mirin zarok, ji nebî mirin, ji nêt pîr mirin. Mêr mirê niştîna pîr û kala mêrê di wan hemû ştîna û nêza mirin bi Xwedê xelk kuştin xelk ser jî kirên tiştek nema ke bi serê Êzîdiyan nehat tiştek nema Xwedê tiştek nema ke bi serê Êzîdiyan nehat hinek hatin hinek hatine vî çayî û hinek bi rêve kuştin û hinek bi rêve ştîna mirin û heçê çûye Sûriyayê û Û heçê hatiya nêv Kurda û revîn û behdilîn û mala hemûa çûye mîratê û Êzîdî bela bûn xwîşka min, em nizanim çi bîjin. Ma ma bi çavêd xwe pa emêd şemalê bûn ma bi çavêd xwe tiştek nedî lê besêd qibletê mala wan çûye mîratê wan hemû dî. Tiştek nema. Xwedê bi şireng nizanê çiqasê sola xwe kuşt. Bi şireng nizanê çiqasê ji 73 jin got ji mentika Li Başingalê kuşt. Dê wan jina çî xwe kiribû. Axireka xafilî ji Êzîdiyan re hat. Pêve got nêmê wer nemê we bine ber siblêta dane ber xwe ew jin pêve dane ber xwe û pêve birin got wer nemê de we bine ber siblêta û birin li wê li wê çolê pêve li ba solax li wê derê kuşt. Û hemû defirandin li wê derê ew jin û hemû dê wan jinê êd pêr çi kir û qibêd me fecirandin û. Zar Xwedê zarwêd xwe avîtin, Xwedê zarwêd wan ji nêza mirin, Xwedê ji tîhna mirin, Xwedê gelek bi ser Êzîdî hat. Zarokêd xwe avîtin, Xwedê bişir wan satora ketine nêv bişir bişir ser jî kirin, bişir kuştin, bişir remî kirin. Van xatûniya van mitêwta wan girte Êzîdiya. Keç û bûkêd wan ji xwe re birin. Xatûnî jî li bi Til Izêr ve bûn. Xwedê keç ku bûkê di wan birin, mitêwta birin, serhokiya birin. Wan gundê ê dora qibletê malê dê zîdiya mîrat kirin. Wan hemû kuştin. Qene ji wan kirî va ba, ê dora êzîdiya ba, li Şingal de cînara cînar kuştin. Cînara kirîvê dixwînê Kuş kirîvêd xwe kuşt. Kirîvêd wan xwînê bûn, zarwêd wan kuşt. Kurêd wan kuştin. Jinêd wan ji xwe re birin. Tiştek nema ka bi Êzîdiyan nekin. Em li Kurdistan bûn, Xwedê birayekî min bû bi za aîletê xwe ve ma. Birayê min bi aîletê xwe ve ma. Xwedê go gom gom çûna a jîhlî digurî go jîhlî digurî hatin ta xwe dane pîşiya me go terin pêlên me vegêrane nêv gund. Go ritlekî wan hat li nêva vê şarî de. Go ritlekî wan hat go hemereke li nêva me û û terin pêla a êde ew ê êka te digo mara bavê Fadil. Go go terin pêleke li nêva me û hemerê de û go ka hane ser vê şarî Got careke binê têlefon min ji wan hatin got bi Zeyra hatine xwe. Birayê min got got min gote sayeq haka tu wê megirin terin pêlê me ve li dîwarekî bide bila bila min tî de bimirin bila min nekevine destê DAIŞ. Xwedê got me terin pêla xwe terin pêla me fetiland nêv hiçoya terin pêl fetilanda a şarekê ji we. Got ka terin pêl fetilanda şareyê got hema min ji terin pêlê de hatin got got keçika me kiçko ko got me devê keçikê girt. Û xanî bi xanî li me bi weşê bû got me xwe vêşarto û got dehşe nêv got di guriyê tijî dehş bû. Û got ke bi şêvê min diguhistin ji xaniya min diguhistin xanî. Got em çar roja pênc roja li gunda man û sab dizî min diguhistin û got dehşî li di gurê de. Got carkê pakekê hat got ka pakekê hat kete di gurê got me xwe derê xist. Got Xwedê em xelas in, got ka ne ji pkk ve, got bi Xwedê wê em kuştban. Û hevalên me ve hatin, got ka nehatane, got bi Xwedê kitak ji me nedifelit. Hewa. Yexsîrêd me ke yexsîrêd me hatin em ê kine dawen nebî bi Xwedê ke yexsîrêd me hatin ke yexsîrêd me hatin em ê kine dawen nebî bi Xwedê me min nedir kiriye ez li dohla û zirna bidim ke kaça min hat hema bes kaça min bihata bi sê kurit ji hilva girtiya Biraziyê min ê girtî hema bes neda û bihata. Bi Xwedê me yê li dohla û zirna daba. Xwedê me yê dawa nevî çêkiribana. Xweş bû hema ke hatba. Xwedê mala wan çwe mîratê hema ke dido jî bihatana hema yek jî bihata hema qenc wa bû eva çend sal pênc zilam min me digirtîne. Nedo her çar xortê dî digirtîne. Xwedê ke hatbana me yê kiriba dawa nevî. Xwedê me wê xweş kiriba. Dilê me wê xweş bû bi rehma Xwedê. Xwezî bihatana paka wê kengî Xwedî min bawer nak û Xwedê xwedan rehm e û gelek êxsîr kampa holê dibîne tijî êxsîrê dê zîdyaye Xwedê li kampa îna Xwedê wê li kampa holê ne Xwedê newîrin bijîne min dê zîdî ne Xwedê ka gotine min dê zîdî ne Xwedê pê ve bi kêra kujin kitek jî newîrê bijê min dê zîdî ne Petacetî de nîn Xwedê êzîdî zehf in li kampa holê. Kaç ku jî lê lê zîdiyatî de zehf in. Va Xwedê xwezî bihatana. Va em çilo bikin. Xwedê me vê bi hemrê me û bihatana. Va nayên em çilo bikin. Va bo çend sal. Em wel hîvê ne û em wel guhdar in. Em dibînin belkê Xwedê her gavka yek tê min dibînin mala Xwedê ava. Yek hat, dido hatin. Em jî belkê xwediye bên. Îpa xwedê daxwaziya me ya ev ev êxsîrê destê DAIŞ bên. Daxwaziya me ya gelek jin û keçikil destê DAIŞ deyne bên. Daxwaziya me ev e. Xwedê haka Êzîdî ji kampa vegeriyabana xelateke qenc û vegeriyabana ser cî wetenê dixwe. Wetenê zilama ji hemû dera xweştir e. Û zilamî li ber nime tu wê xelkê bû derdê me bû xwedê min bêne çayê şingalê çayê şingalê ka nevê êzîdî nînin.